Di berdewambûna şer û pevçûnan li Bakurê Sûriyê û li ser sinûrê Tirkiyê, doh rêxistina terorî ya DAIŞ dest danîn ser bajarokê Soran û du gundên li tenîşt wê yê girêdayî bajarê Ezazê ve û bi vî şêweyî berê wan arasteyî dergehê sînorî yê Babil Selama dibe. Koalîsyona Niştîmanî ya Opozisyona Sûriyê jî daxwaz ji dewletên hevsînor kir ku hevpeyman bin ji bo parastina Sûriyê ku nebe kaniya terorê li cîhanê. Piştî şikestina Encûmena Ewlehiyê ji vî erkî. Ev daxuyaniya koalîsyonê tê piştî pêşketinên çekdarên DAIŞ li sinûrên bi Tirkiyê re û pêşdeçûna wan berev bajarokê Mara tişta goreyên alîkariyan dixe metirsiyê de. Serokê Koalîsyonê Xalid Xoce di kongirek rojnamevanî de li Stenbolê diyar kir ku rejîma Sûriyê bersiva şikestinên xwe bi terorê dike û diyar kir, niha Sûrî di navbera du hêzên terorê de ye ku DAIŞ pêş diçe li dirêjahiya devera rojhilat berev Swêda û Şamê û Hims û Helebê. Serbar kir, nema lojîk e û ne meqbûl e ku miletê Sûriyê di rûyê terorê de bi tenê bimîne, çi terora rejîmê be û çi ya DAIŞ û Îran be. Rêxistina DAIŞ desthilata xwe li deverê bihêz kir, ji Tedmor ta Hemsê heta parêzgeha Enbar li Iraqê. Bi vî şêweyî destê xwe dideyne ser rûberek 300,000 kîlometr çargoşe ji zeviyên her du welatan. Rêxistina DAIŞ her wiha destê xwe danîbû li ser bajarokê Soran û derdora wê. Piştî şer û pevçûnên giran bi rêxistinên bi ser opozisyonê ve di nav wan de Enyet li Nusra jî. Rewangeha Sûrî ya Mafê Mirovan ragihand ku têkdanên rêxistina DAIŞ û fesîleyên Îslamî berdewam in. Her wiha rêxistina DAIŞ hin dever li bajarokê Mere û bakurê Helebê top baran kirin. Hin metirsî jî hene ser parçebûna Sûriyê di bin siyaseta hêza ser erdê ku hebûna rejîmê li deverên Şamê bero bakur ve ta Tertûs û Latqiyê kêm dibe û hêzên opozisyonê wek Enyet li Nusra ser deverna li bakur wek Heleb û Idlibê xwe disepînin. Bahar Emîn Derwîş, Ark.